Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul emin. Hamd û sena ji Xwedî erd û ezmana Rabbê alemî Ezze ve Celle ra, salat û selamê Xweda li ser dermanê derdah, Sultanê gula Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ra, selama Xweda Ezze ve Celle li ser we temaşevanên zêde qedirgiran ra bê înşellah. Ez we teva bi selama Rabbê alemî Ezze ve Celle selam dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Win di ferqinde ne anha vê gavê dengê min dicerifê ye. Hinekî hewayê sar e. Bi rastî jî berf ket li Urfayê berfeke zêde zêde jî ket. Min jî hez kir ku înşellah hinekî li paş me hûn berfê bibînin. Hinekî çekimê me yê xweş bê semedê ku hinekî di xweş werê sêrkirin ku hinekî hûn lezetekê tehmekê zêde jê bistînin min hez kir ez ji we re derva jiyana Pêxember aleyhî selatû weselam bernama 17 yanî bölima dew hefta bi we re pare vekim li derva vê çekimê bikim. Hûn dizanin zêde zêde em montajê nikanin bikin, kesek li ba me tune, em bes tenê bi şexsî xwe ne. Yanî ku em çi xizmetê dikine em bi şexsî xwe tenê dikine. Va xizmeta malesef yanî kesek li der dora me tune tenê li ser piştê min dewam dikiye. Hûn jî di vê riyê de ji min re dua bikin. Xweda Ezze we Celle çend mêr kurê mêra, zelam kurê zelamayê baş înşellah bi min geynê ewana jî înşellah di riya Xwedê de xizmet bikin. Rehma Xwedê li bav û diyê we gişkiya bê înşellah. Bername bernama dew heftayê, on yedinci bölüm, yanî bernama dew hefta em dikê kaş kin jiyana Pêxember sallallahu aleyhi we sellem em bi zimanê kurdî ji bine heya sêri bi we re pare vedikine. Me di bernama şanza de behsa çi kir? Me behsa bajarê Yesrîbê kir, Medînê kir. Me got Medînê çend qelîbe, qebîle, hene? Çiqas nifûsê xwe nifûsê Yahûdiyay, çiqasa nifûsê xwe nifûsê Erebay me behsa vê kir ji we re. Vê ca em dikê behsa ehlê Medînê, xelkê Medînê ye ku bûnî misilman. Çawa bûne misilman? Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem ewana çawa dawete dînê Îslamê kirin li ser wikê em dikê hinekî şorê bikin biaxifine. Zimanê Kurdî zimanekî ewqas xweş e, zimanekî ewqas fire ye ku yanî car cara ez kutekî yanî pir zêde zorlanmiş im, ez dibêm eceb e ez ê çawa xeber bidim, ez zimanê me Urfalî ya, ez bêjim ku em şorê bikin, zimanê ehlê Şirnexê, Cizîra Bota, em bêjin ku em biaxifin, zimanê aliyê Mardînê em bêjin ku em biştexilin, bipeyivin, zimanê aliyê Diyarbekirê, Amedê em bêjin ku em xeber bidin. Yanî ez nizam me car cara va peyvana va kelîmana tev ez bi we re pareve dikim. Li her li her memleketê mey kurmanca ê niha guh didinî ser me hene, li Şirnexê hene, Cizîrê hene, Hekariyê hene, Axriyê hene, Bîtlisê hene, Mêrdîn hene, Diyarbekirê hene, Urfayê hene. Yanî gerek ez zimanekî şorê bikim, xeber bidim, ji vî zimanî min her kes fehm bike, her kes kane wê fehm bike ku ji xwe re Ji heyatê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dersekê derxê. Ji bona wê jî ez pir zêde zorlanmiş dibim. Yanî ez bi rastî ne kanim temamîle zimanî me Urfaliya şorê bikim xeber bidim, ne jî kanim bi ezmanê Şirnexiya biaxifim. Îşî min îşekî zor e, karekî zor e, kedeke zor e. Hûn jî di vê riyê zor de ji birakê xwe Mela Salih re dua bikin, Xuda Ezze ve Celle quweta me zêde bike. Înşellah zimanê me tesîra xwe zêde bike, zimanê me. Qolay bike ji bo ku hûn fehm bikin, ji me re dua bikin, Xwedê pêxember ji we gişkiya, ji we hemiya razî be înşellah. Misilmanê zêde qedirgiran bawer bikin li vê derê zêde zêde sar e. Hûn dibînine we berê xwe de we meyîzandê ez destê xwe nikam rakime cemidî ye ez dibêjim ku ez pir zêde nikamim li ber vê sarmê dewam bikim se ez ê kamerê qapat kim derbase mal bim di mal de înşellah dewam bikime. Ama qasî ji min hatî ez ê li vê derê înşela dewam bikim. Çunke jiyanê eleyhî selatû weselam jiyaneke ewqas xweş e. Jiyanê pêxember sallallahu eleyhî wesellem wellehî mirovî germ dike. Hundirê mirovî germ dike, bedenê mirovî germ dike, jiyan jiyana Hezretî Muhammed e. Nebiyê muhterem sallallahu eleyhî wesellem çû Taîfê. Deriyê Taîfê li rûyê pêxemberê me hatine girtin. Deriyê bajarê Mekkê zaten li rûyê pêxemberê me hatiye girtine. Çiye Taîfê ye, Taîfê jî zaroka kevir kirine nav destê xwe, eleyhî selatû weselam dane ber keviray. Pêxember eleyhî selatû weselam hate bajarê Mekkê, deriyê ehlê bajarê Mekkê li rûyê pêxemberê me hatine girtine. Deriyê Taîfê hate girtin, pêxember sallallahu eleyhî weselem li mekaneke di digeriye. Nabêje ya Rabbî min li Mekkê cêriban, min denemîş kir, nebû. Ez çûme Taîfê, Taîfê çê nebû. Ya Rabbî ji min xelas bû, ji min qediya, ya Rabbî bes e. Na, besbûn tune, tu ye lê bigerî, tu ye mucadelê bikî. Pêxember sallallahu aleyhî wesellem vêca li mekaneke din, li dereke di digeriye. Zeman zemanê îbadeta hecê ye, li der û dorê bajarê Mekkê însan hatine hecê ye hem ji bona tîcaretê hem ji bona îbadetê. Hem îbadeta xwe dikine hem tîcareta xwe. Yanî ferziyetê hecê bes di dînê Îslamê tenê de tune. Beriya dînê Îslamê jî îhtirameke li hember hecê di dilê muşrîka de di dilê însana de heye. Hatine hem îbadeta xwe dikine hem tîcareta xwe dikine. Eleyhî selatû we selam dibêje ez herim li va konana yek bi yek bigerim, va şexsên ku dervayî bajarê Mekkê hatinî ji bona îbadetê û ji bona tîcaretê ez wana daweta daweta dînê Xuda Ezze we Celle kim. Tabî Ebû Cehîl û Ebû Leheb, Ebû Leheb hûn zanin mamê pêxemberê me eleyhî selatû weselam e. Ebû Cehîl û Ebû Leheb zanin Muhammed berê çû Taîfê, deriyê Taîfê li rûyê Muhammed hatine girtin, Muhammed boş nasekinê, Muhammed rû nanê, Muhammed e li dereke di bigerê, Muhammed e li kur bigerê, Muhammed e vizbê va konana bigerê, ehlê va konana, va xelkê ji bona tîcaretê û îbadetê hatinî bajarê Mekkê, wana dawete îmanê kê. Em herne ba wan berî Muhammed, em Muhammed haşa li ba wan xeraw bikin, li ser Muhammed bikin, em bêjin ku Muhammed haşê zatê Hezretî Muhammed însanekî derewçîn e, em Muhammed xeraw bikin. Darin kon bi kon digerin, halbûkî wa însanana guhi li navê Muhammed nebûne, Muhammed nebîsine, darine ba, behsa Muhammed dikin. Ebû Cehîl diwêje ku binêrin ez zengînê bajarê Mekkê me. Di nav me de Muhammedek derketiye haşa fîtneyê dikê, fesadiyê dikê, ew şexsên li der û dora Muhammed kom bûnî gişkî zeîfê bajarê Mekkê ne, feqîrê Mekkê ne, zeîfê xwe ne, ew kesê ku hişê xwe yê kêm, aqil zêde di sêrê de tune yî, ewanay hişê xwe yê kêm, ewana li der û dora Muhammed kom bûne. Ebû Leheb jî diwêje ku binêrin ez mamê Muhammed im, apê Muhammed im, ji aîlê Muhammed kesek li ba Muhammed tune, mal û mirovê Muhammed, mamê xwe, apê xwe, pismamê xwe, dotmamê xwe, ji malbatê Muhammed kesek li ba Muhammed tune. Ewana wê xerabiyê li Hezretî Muhammed dikine, yanî em bêjin bi tirkî antî propagandê Hezretî Muhammed dikine, ama ewana nizan aslında ewana Reklamê Hezretî Muhemmed dikine, reklamê Pêxemberê Xwedê dikine. Çawa reklamê dikine? Ew însanê ji bona îbadetê û ticaretê hatinî bajarê Mekkê, wana Muhemmed nebîstiye. Ku Ebû Cehîl û Ebû Leheb darine ba wan, ji wan re behsa Muhemmed dikin, vêca ewana meraq dikin. Ecebe Muhemmed însanekî çawa ne, mirovekî çawa ne? Meraqek dikeve dilê wan, Wana haca xwe tune, bê hemdî xwe, bê îsegê xwe aslında antî-propagandê dikine ama li ser wê antî-propagandê yanî Hezretî Muhammed xeraw dikine, li ser wê xerawkirinê aslında reklamê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhî we sellem dikine. Pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhî salatu we selam pekî çi dikê? Got dikê herê li wa konana bigerê, ehlê kona dawete dînê Îslamê kê, kê bi xwe re diwê? Li aliyê pêxemberê me rastê Ebû Bekîr heye, Li aliyê çepê kî heye? Dema ku em kîtabê tarîxê Îslamê dixwînin, em dibêjin heya nefesa pêxemberê me yê dawiyê di aliyê rastê Ebû Bekîr hewû, di aliyê çepê Hezretî Umer hewû. Ama îro li va konana ku digerine, ehlê kona dawete dînê Xwedê dikine se, li aliyê çepê Hezretî Umer tune. Kî heye? Hezretî Elî heye. Yaşê pêxemberê me çend in? 51 in. Yaşê Ebû Bekir çend in? 49 in. Yaşê Hezretî Elî çend in? 21 in. 21 salî, 49 salî, 51 salî. Bi hev re digerine. Pekî ya Resûlallah, çima aliyê te yê rastê Ebû Bekir, çima aliyê te yê çepê Hezretî Elî? Vê rind zanibin, eleyhî selatu we selam di heyatê xwe de ku çi hereket kiriye se, di her hereketeke pêxemberê me de hîkmeteke, hîkmetek, Quran dibêje ya enîl wehyin yuha, Muhammed ji kîse nefsê xwe şorê nake, Muhammed li boşi boşna derê boşê jî ji betaliyê hereketa nake. Di her hereketeke Hezretî Muhammed de jî mutlaqa hîkmetek heye misilmanê ezîz. Pekî hîkmeta va her di şexsana çi ye? Hanî Ebû Cehîl ku çû cem ehlê wa konana, got ya ji bajarê Mekkê kesekî zengîn li dora Muhammed tune. Tim feqîr e li dora Muhammed in, ew kesê ji hişayê zeîf ewane li dora Muhammed in. Pêxember aleyhî selatu we selam li ser şexsê Ebû Bekir ku çû cem wan, ku çû ba wan, got binêrin gotinê Ebû Cehîl e derew e. Li ba min Ebû Bekir heye. Ebû Bekir zengînê bajarê Mekkê ye. Vê mesajê didê ehlê konayê. Çimkî berê antî propagandê xwe li ba wan hatiye kirine. Ewanê jî di dilê xwe de dibêjin ku ecebe rast e, ecebe tim kole, tim feqîr, tim însanê ketî, barketî, hişê xwe yê kêm, ewana tim el ba Muhammed in yoxsa zengîn el ba ne. Li ser şexsê Ebû Bekîr fehm kirin ku demekî gotinê Ebû Cehîl derew e. Li ser şexsê Hezretî Elî jî Pêxemberê me eleyhî selatû weselam vê mesajê didê. Hanî Ebû Leheb hate ba we, ji we re got ya ji malbatê Muhemmed kesek li ba Muhemmed tune. Binêrin, pismamê Hezretî Muhemmed Elî li ba Muhemmed e. Elî li aliyê çepê ba Pêxemberê me sallallahu aleyhi we sellem e. Weriga mesajekê didê wan e. Ji bona ku hûn hinekî din rind kanûn min fehm bikin, ez hinekî din guncelleştirmîş bikim vê mîsalê. Mesela ez Mela Salih, we dît mesela li ser YouTubeê, sosyal medyê zêdetir suhbetê min li ser zimanê kurdî ne. Ez bi kurmancî xeber didim, şorê didim, diştexilim, dipeyivim, diaxivim. Ne wisa? Rast e. Pekî alemê min nas neke, yek şexsê min nas nekin yê çi bêjin? Yê bê walla Mela Salih însanekî milliyetçî ye. Mela Salih ji tirka hez nake, ji ereba hez nake, ji farisa hez nake, ji laza hez nake. Mela Salih bes ji kurda hez dike. Mesela bifikirin, ez ji vê derê rewim ez dikê herme welatekî birayê me yê misilman e tirkay. Ez dikê herme Îstanbulê, Enqerê li ba tirkay misilmanê tirk in, li wê derê hêvîdarê min in, ez dikê ji wan re sohbetekê bikime. Di diqafê wan de, di aqilê wan de çi hey? Mela Salih ji kurmanciyê hez dike, ji kurdiyê hez dike, ji zimanê kurdî hez dike, ji kurmanca hez dike. Ama li teniştê min ku du hevalê min e tirk hewin, li aliyê min î rastê can cîger hevalekî min î tirk, li aliyê min î çepê can cîger hevalekî min î tirkî xoce ku hebêse. Ez destê wa her di birayê xwe yê tirk bîrim, herim têkevime wê salonê, ew cemaata bi min va binêrê, ê çi bêjêye? Wellehî demekî ne wekê me dîye, ne wekê em fikirîne, demekî ne we ye, demekî Mela Salih ferqê nake navbera tirka û kurda ê vê fehm bikine. Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem li şer li ser şexsê Ebû Bekir û li ser şexsê Hezretî Elî vê mesajê didê wan e. Qusûrê efî bikin maşallah yanî hemd û sena ji Rebbê alemê re. Yanî germê Xwedê jî ye xweş e, sermayê Xwedê jî ye xweş e, berfê Xwedê jî ye xweş e, baranê Xwedê jî ye xweş e. Her tiştî Rebbê alemê ezze ve celle xweş e. Ama bes ezabê Xwedê ney xweş e ji ehlê îmanê re, ezabê Xwedê jî xweş e ji ehlê kufrê re, ji zalima re. Hanî Bedîuzzeman Seîdê Nûrsî dibêje ya Zemên rawere me kir ku cennet neyê erzan e, cennet neyê erzan e, cehennem jî neyê fuzûlî ye û ji bo zalima bira her bijî agirê cehennemê, her bijî agirê cehennemê. Yanî demekî ezabê Xwedê jî xweş e, Xwedê kêmayiya ezabê xwe nedê, me jî ji wê ezabî sitar bike înşellah. Misilmanê ezîz înşellah ez ê dewam bikim. Hûn jî ji min re dua bikin înşellah heyatê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ê min germ bikiye, ê we jî germ bikiye. Vêca pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li kona digeriye. Çend kona geriya di nava deh roja de Resûlê Ekrem aleyhi salatu ve selam Ya şanzdeh kona ya hevdeh kona geriya. Got darê kîjan konî guhê xwe didinê kê Muhammed diwêjin em gotinê te qebûl nakin. Darê yek kona xwediyê malê xwediyê kon misada we hey ez têkevime mal na misada me sera tune ya Muhammed veger here. Ji wî konî hate qewitandin derî wî konî li rû hate girtin çû li filan konî di nav filan cemaetê de rûnişt pênc şexs in deh şexs in panzdeh şexs in guhê xwe dane gotinê Hezretî Muhammed Muhammed va gotinê te em qebûl nakin gotin Hewes û heyecana pêxemberê me şikênas in, Resûlê Ekrem û Ebû Bekir û Elî ji konê xwe qewitandin. Çûne Mînayê, ji Mînayê peya diwine têne jêre, Ebûbekîr dinêrê ku wida li dera hanê konekî biçûk heye. Dîqetê Ebûbekîr kaş dike, Ya Resûlallah, em herin li vî konî jî selamekê li ehlê vî konî jî bidin vê çadirê, di çadira de rûdinine. Semedê îbadetê û tîcaretê hatine bajarê Mekkeyê. Ma tu otêl hene li otêla razin, binvin, rakevin? Na, otêl tune ne. Konekî xwe vegirtine. Bira teşbîxê de xeta newê em bêjin mesele Konê kê hene? Neyse em nav nekin û hûn zanin konê kê hene darine gunda konê xwe vedigirin tê de radikevin wê şevê. Îşte wana jî konekî xwe vegirtiye di di wê konê de ne. Ya Resûlallah em herine vî konî selamekê li ehlê vî konî jî bidin. Pêxember aleyhî selatû weselam çi dibêje? Temam ya Eba Bekîr. Hele carê xwe şûna Ebû Bekîr kin, hele carekê xwe ciyê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhî weselem kin. Got hûn biyana, çavî we li kon kes e jî. Wê negota yaw 15 kona em çûnê kê, wana giya em qewitandin, vay hanê çûk jî em narnê kê. Yanî we ji lîderê xwe re îşaret nedikir ew kona. Got şûna Hezretî Muhammed biyana, belkî wê bigota yaw Eba Bekîr, ma tu bi çav û serê xwe newiniye, em çûne 15, 16 kona, deriyê gişkiya li rûyê me hate girtin, biterkîne ya Eba Bekîr, yela em herne mala xwe bes e, em westiyan, hem heyecana me şikest, hem dilê me şikest, her tişt ji me şikest, Bes em herne mala xwe. Ebû Bekîr jî peyakî mezin e, ew şexsê Ebû Bekîr pê îman kirî Sultanî Beşer Muhammed aleyhî selatû weselam ji her beşerî mestir e. Temam ya Eba Bekîr em herin selamekê li wan jî bidin. Têne wî konî, Esselamû aleykum, we aleykum selam, misada we heye em werine mal, kerem kin werine mal. Di wî konî de şeş ciwan, şeş xort, şeş gênc hene. Ew gêncana Xelkê ehlê Yesrîbê ne yanî Medînê ne. Serokê wan, mezinê wan yanî lîderê wan Es'adê kurê Zurare ye. Resûlê Ekrem dikevê mal ji wan re dike xwe berê pê naskirin bidê, paşê dike ji wan re behsa dînê Îslamê bike. Xwe pê naskirin didê, Ya Muhammed em berê guhê li navê te bûne. Ew gêncana dilê xwe ji îmanê re vekirîne. Yanî gêncê bi aqil in. Çi diwê? Aleyhî selatû weselam li cem wan rûniştiye. Ji wan re çi sohbetê dike? Dem demê hec e, ji bona îbadetekê hatine wê derê. Aleyhî selatû weselam ji wan re ayetê sûreyê Îbrahîm dixwîne. Ji 35 de dest pê dike heya 52 diya. Zaten 52 ayet in Xwedê min şaş neke. Ayetê dawiyê ji wan re dixwîne. Behsa hecê dike ew ayetê sûreyê Îbrahîm. Ku ji wan re ayetê 35 de dest pê dike xwendinê Quranê, sûreyê Îbrahîm ayetê 35 dixwîne heya ayetê 52 ya ku ji wan re wa ayetana dixwîne dilî wan ji îmanê re vediwê La îlahe îllallah Muhammedur Resûlullah dibêjin. Li wê derê îmanê bi sallallahu aleyhî wesellem dikin. Kêfê pêxemberê me xweş dibe, dilê pêxemberê me aleyhî selatû weselam xweş bîye. Ya Resûlallah em çi bikin? Win herine bajarê Medînê, win di malê xwe de dest pê bikin. Berê di malê xwe de dest pê bikin. Bifikirin, binêrin, Ya Resûlallah em çi bikin? Nawêjin, Temam ya Muhammed me îman bi te kir, xelas ya Muhammed me îman bi te kir, temam. Em ê herine mala xwe ê salê tê ku em hatin careke din em ê te bûnin te ziyaret bikin. Na, pirs dikine. Ya Resûlallah em çi bikin, em çawa bikin? Di malê xwe de dest pê bikin. Herine bajarê Yesrîbê, Yesrîbê bikine Medîne, dest bi teblîxê bikin, teblîxê jî berê di malê xwe de dest pê bikin, berê di malê xwe de. Mal, mal, berî giya malê xwe de em dikê dest pê bikine. Îro çira em misilman nikanin hişyar bûn, heyatê me nêguhêrandine, jiyanê me nêguhêrandine. Win ji vê derê fehm bikin. Berî ku em dikê di mehelê de, di ziqaqê de dest pê bikin, di gundê xwe de dest pê bikin. Hele carekê em malê xwe ava bikin, maleke hatî avakirin ê hezar malî ava bikiye. Bes berê em di malê xwe de dest pê bikin. Mal muhîm e muhîm. Ku mal ney muhîm biya ma Xweda Ezze ve Celle ji Ke'beyê Muazzama re ma digot Beytullah mala Xwedê. Em dikê berê di malê xwe de dest pê bikin. Ez jî ji we re dibêjim e Misilmanê ezîz berê di malê xwe de dest pê bikin. Di malê we de di hindir malê we de ku sixinti hene se pîrekê we ne ehlê nimê ye se berê giya şîretê nimêjê ji pîrekê xwe re bikin. Ku zarî we nimê nakine se berê giya zarî. Karê xwe bielimîne nimê. Di malê we de herame heyse berî giya wê heramiyê di hindir malê xwe derxin, berê di malê xwe de dest bi teblîxê bikin, cîhadê bikin, berê Îslamê di malê xwe de ava bikin, hişyar bikin, malê xwe, mezelê xwe bi Îslamê ava bikin, paşê aleme bi malê we ve binêrê, bi ehlê we ve binêrê, li ser malê we, li ser ehlê we aleme werê hîzayê ye înşellah. Berê em dikê di malê xwe de dest pê bikin. Va şexsana şexsê qebîla Xezreçê ne, ya Resûlallah em herine bajarê Medînê em ê bişixuline. Pekî em biyana me dikê bigota ku ya Resûlallah em dikê herin ji wan re çi bêjine? Aniha darine bajarê Medînê dest bi teblîxê dikine. Zaten li serê destê wa her şeş gêncana Pir şexsê ehlê Medînê têne ser îmanê Îslamê dikê careke din salek sera bizivirê vegerin werine bajarê Mekkê ba Pêxember aleyhî selatû weselam e aqabe bîatiyê siftih bikine. Çend şexs bi xwe re hanîn? Heft şexs bi xwe re hanîne bajarê Mekkê. Heft şexs. Salek ser re derbas bû heft şexs hanîn. Ma te heft şexsê tenê îman kirin? Pireke di îman kirin ama wana nikanbûn batana, vana kanûn batana. Pekî li wê derê çi gotin yanî behsa çi kirin? Binêrin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji wan re ayetê sûreyê Îbrahîm dixwîne. Sû pênca de dest pê dike heya pênce û didiya. Wekî din ji wan re tiştek negotiye, qale tiştekî nekiriye. Bes qale ye tiştekî dikiriye. Ew tişta çi ye? Eşhedû en la îlahe îllallah Ve eşhedû enne Muhammedun Resûlullah, La îlahe îllallah Muhammedun Resûlullah, La kelîmeke, îllallah kelîmeke. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ji wan re behsa tewhîdê kiriye, tewhîd yanî temelê Îslamê li ser tewhîdê tê avakirin. Ku tewhîd tune wêse wekî din tiştek nê avakirin di heyatê me re de boşlixeke mezin çêdibe li ser dînê Îslamê. Dînê Îslamê li ser tewhîdê hatiye avakirine, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di wê windikê şîrka ji Xwedê re çê nekine. Got got la îlahe îllallah xêncey Xwedê ez ê tu Xwedê ya qebûl nakim, xêncey hezkirinê Xwedê ti hezkirin dikê nekevine dilê we yê. Xêncey Xwedê windikê kesekî din ji xwe re nekine Xwedê ye. Şîrka windikê ji Xweda Ezze ve Celle re çê nekin, ortaxa çê nekine, bes bi Rebbê Alemê Ezze ve Celle windikê îman bikine. Muhammedun Resulullah, Muhammed pêxemberê Rebbê Alemê Ezze ve Celle ye. Va her di kelîmê mezin, va her di kelîmê tayyîbe ji wan re bûne rehberekî mezin, bi wa her di kelîmana alem dawete dînê Îslamê kirin wa gêncana berî giyan dikê di malê xwe de dest pê bikine. Xweda Ezze ve Celle mal û mezelê we gişkiya ava bikî înşellah. Rehma Xwedê li ser bav û diyê we gişkiya bin înşellah. Misilmanê ezîz înşellah va sohbetê me yê berdewam bikin. Hêvî û ricake min ji we heye wene înşellah min neşkînin. Ku we kê va sohbeta heya dawiyê we guhdarî kiriye se sohbet dikê yuklenmişe youtubê wê. Ku hûn heger zanine se hûn li bin vê vîdeoyê hûn kanin bêjin ku Seyda Mela Salih va sohbeta ji sêre heya bini me guhdari kir me temaşe kir hûn kanin binivîsînin ji bona ku Hîn zêdetir xwişk û birayê me yê misilman guhil li va sohbetana biwin, ez ji we hêvî dikim, rica dikim. Youtube vacî îşte qenel qenela gawira ye, gawira youtube vekiriye devê ca qural û qaîdeyê xwe hene. Ji bona ku va sohbetana pêş de derkevin, gerek em zêde zêde yorima bikin, yanî yek tişta binivîsînin. Yek tişta li bin vîdeo yazikin, vêca li wê derê biecibîne hey yanî begen hey. Gerek li wê tiliyê em tiliya xwe lê bidin û vêca li ser WhatsApp durimê, li ser Facebookê, li dereke din gerek va sohbetana em par vekin ji bona ku hîn zêdetir xwe bigeynê xwişk û birakê me. Hûn zanin bi zimanê me yê kurmancî pir sohbetê wisa nêne kirine. Înşela semedê ku her misilmanek nasîbê xwe ji va sohbetana bisînê Em jî qasî ji me hatiye, heger ku em jê îstifade dikine se. Yanî ku hûn di dilê xwe de, di hundirê xwe de dibêjin ku yew zaten temelê gotinê Mela Salih tune ne, kîtabek desta tune, pelgek tune, pirtûkek tune, hema dibêjê ez gotinê wî emeliyê nakim. Ku şupeke wisa di dilê we de heye se, elbetekî guhdariyê va sohbetana mekin, dest ji va sohbetana bihêlin, ji xwe re karekî din, îşekî din binêrin, ji xwe re guhdariya melakî di bikin. Ama wan dibêjin na, va sohbetana fayda xwe heye, tesîra xwe heye. Ji bona ku careke din ummeta Hezretî Muhammed rawê ser niga ummet heyatê pêxemberê xwe bielimînê, va suhbetana ji wesîle ne ji elimandinê jiyanê Hezretî Muhammed Mustafa re, vêca înşallah wine par vekine, bira xwe bigeynê pir zêde xwişk û birayê me yê misilman. Rehma Xwedê li ser bav û diyê we gişkiya bin, emanete Rebbê alemê bin, bimînin xêr û xweşiyê de. Destê mezinê xwe maçî dikim, radimûsim, çavê çûka radimûsim, ji we re dua dikim, hêviya duayê we me. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.